Belê, ka hûn dixwazin biceribênin. Dewleta ku hûn e tê de ne hema carekê wilo bi ceribandin bi heneka ve herin ber hudûd û hudûd derbas bikin bê mayê çi ji wekî. Biceribênin. Sûretê Ehzab ayeta 71. Gelî temaşevanan bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Van hudûdê Xwedê, va qanûn û nîzamê Rebbê alemê bigihênine hemû deverê dinyayê. Bila bela bibin, bila xêra we bê. Xwedê ji we razî bê. Sûretê Ehzab ayeta 71 jî Xwedê Teala wiha dibêje, Wemen yutî'illahe we rasûleh Kesê ku îtaata Xwedê û Resûlê wî bike. Mezin îtaata Xweda û îtaata Resûl. Mezin pevra. Yani Xwedê jî wê tişt nabêje dibê ku qebûl bike. Îdî Xwedê Teala di ku dilê de tişta dibêje? Di Quranê de. Û ji xeynî wê Resûl jî tişna ji me re dibêje. Ha kesê ku îtaata Xwedê û Resûlê wî bike feqed faze fewzen azîma. Muheqeq wî kareke mezin û qezenceke mezin wî kiriye. A. Sûretê Fetih ayeta hîvdeha. Wa men yutî'illah we rasûleh Kesê ku îtaata Xuda û Resûlê wî bike yudxilhu cennatin yê wî têxina Xwe Teala yê wî têxê bax û baxçene wilo ku tecrî min tehtihel enhar got binê wan re çem û robar diherikin lê we men yetewella kesê ku pişta xwe bide Xwedê û Resûlê wî yanî îtaata Xuda û Resûl neke yuezibhu ezaben elîma Wê Xwe Teala wî bide ezabdan bi ezabekî bi êş. Ezaben elîmen. Ezabekî bi êş wê wî pê bide ezabdan. Dîsa sûretê Tobe ayeta 71 Ve yutî'ûn Allah ve Rasûleh. Evan bawermenda îtaata Xwedê jî dikin û îtaata Resûl jî dikin. Haulaike seyerhamuhumullah. Ha vanê wilo wê Xwedê Teala rehmê li wa bike. Mezin Xwedê mizgînî da. Got hûn îtaata Xwedê û Resûl bikin wê Xwedê Teala rehmê li wa bike. Naxwe rehma Xwedê li kê ya? Xwedê Teala wê rehma xwe li kê bike? Ê got îtaata Xwedê û Resûlê wî bikin. Naxwe ê got bêemriya Xwedê û isyaniya Xwedê û Resûlê wî bikin wê Xwedê Teala xezeba xwe û ezabê xwe li wa bike. Yaw tu dimêzênê vanê ne Musliman, fillah bin, Yehûdî bin, Mecûsî bin, Êzîdî bin, komûnîst bin, ateîst bin, layîqliq bin, demokrat bin, vanê welhasil ê ku Îslamê ji xwe re dîn û nîzam qebûl nakin. Tu dimêzênê eşkere eşkere bêemriya Xwedê û Resûl dikin. Muhammed ji xwe pêxemberî qebûl nake. Henekê xwe bi qanûna Rebbil Alemîn dike, henekê xwe bi şerîetê dike. Wê dî em dibê wela wê Xwedê rehmê li wa jî kê. Ew jî hene cenetê. Ya Xwedê Teala dibê ez rehmê Li wan nakim. Ava di van ayeta de eşkere eşkere got, got ez rehmê li wan nakim. Yê got îtaata wa bike ez ê rehmê li wa bikim. Mesela ayeteke Ali İmran, ayeta 132 Dîsa Rabbê alemê dibê Ati'u Allah ve Rasul îtaata Allah Teala bikin û îtaata Resulê wî bikin. Leallekum turhamun. Muheqeq wê rehm li we werê kirin. Yanî ku hûn îtaata Xwedê û Resûlê wî bikin, hewre vê dirê. Navê te çi ye? Were vê de hewre tîjo. Were were. Wa ati'u Allah ve Rasûle leallekum turhamun. Îtaata Xuda û Resûlê wî bikin, muheqeq wê rehm li we werê kirin. Naxwe ku hûn îtaata Xwedê û Resûl nekin, rehm ji li we nayê kirin. Yanî roja qiyametê rehm li we nayê kirin. Lê li vê dinyayê dîsa Xwedê Teala rehman e, Xwedê Teala rehma xwe li kafira jî dike. Li hemû kesî dike. Yanî nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê roja qiyametê wê Xwedê Teala rehma xwe yanî razîbûna xwe, ceneta xwe wê bidê bawermenda Mislimana tenê. Divê ku wiha li werê zanîn. Erê. Ka derî bigire. Sara, derî bigire. Mesela Ali İmran Sûd du. Sûretê Ali İmran ka êdî yê ku muxalefeta Xwedê û Resûlê wî bike, muxalefeta pêxember bike ka êdî çi jê re heye? Me got yê ku îtaatê bike cennet jê re heye. Lê yê ku îtaata Xwedê û Resûlê wî neke çi jê re heye? Avay Rabbê alemê wê jî dibêje, Qul tu bibêje ya Muhammed, Etî'ullaha we'r-Resûl, îtaata Allah Teala bikin û îtaata Resûl bikin. Pêxemberê wî Muhammed axir zeman. Fe in tewellew eger vana pişta xwe dan yanî îtaata Xwedê û Resûl nekirin. Fe innallaha la yuhibbul kafirin. Muhakkak Allah Teala heş kafiran nake. Mesela eşkere eşkere dibêjî. Ê go itaata Xudê û Resulê nekin, pişta xwe bidina qanûna Xudê û Resul. Emr û fermanê Xuda û Resul qebûl nekin, pişta xwe bidinê da. Ava dibine kafir, Xudê Teala jî hej kafira nake. Ava eşkere eşkere dibêjî. Ya ê go kafir bê Xudê de ez hejê nakim. Ey Musliman! Heke tu Musliman î, vaye kîtaba te ku tu bawerî pê aniya, dibê ez hej kafira nakim, ez rehma xwe li kafira nakim. Çima naxwe tu dibê wela kafir jî wê hene cenetê. Çima naxwe xwe tê ku yekî kafir dimirê di Facebookê de tu dinivîsênê tu dibê cihê wî cenet bê rehma Xwedê lê bê. Ê? Ev çilo çêdibê? Belê.